Dem baş temaşevanên hêja, îro roja 18 e ji êrîşa artêşa Tirkiyê û grûpên opozisyona Sûriyê li ser herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Pêşhate û zaniyariyên nû li ser şerê Efrînê em e di riya grafîkekê re ez li gel hevkarê xwe Hisên Omer em ê ji we re pêşkêş bikin. Erê Hisên, îro şer li kê dere germ e em ji wê derê de dest pê bikin, li Efrînê rewş çi ye? Belê Omer, heker em herine ser xerîtê ji bûyera herî germ dest pê bikin. Îro nîvro topxaneya Tirkiyê gundê Çeqelê Ortê li ser Şiyê ve li bakurê Şiyê bi topan hatiye topbarankirin. Berî wê jî vê sibehê li Cindirêsê her rojavayê Efrînê topbaran hebû berdewam bû. Şer jî li gundê li aliyê Bilbilê li Şêxûrzê germ bû şeva berî li gundê Dîkmeta Şewşilte'tê ser şeran ve germ bû û vê sibê jî şerê herî germ li gundê Bilêl bû bi ser şiyê ve ku weke zanyarî. Şerî bejayî ye lê topbaran e? Şerê bejayî ye topbaran hebû li gel wî şerî bi şev topbaran jî hebû lê îro bi roj bi taybetî Dewrûberê Şiyê bi taybet gundê Çeqelê Ortê û dewrûberê Cindirêsê hatiye topbarankirin bêhtir aliyê Rojava ê Efrînê. Em tev dizanin şevê dî karwanekî xelkê ji tevahiyê Rojavayê Kurdistanê gihabû nav Efrînê ji bo Piştevaniya xwe ji Efrînê re diyar bike. Hinek vîdeoyê taybet derbarê wê xelka ku îro li navenda bajarê Efrînê civiyabû û weka festîvaleke gotaran hatibû pêşkêşkirin. Li wê derê vîdeoke taybet ji bo me ji bo Rûdawê hatiye. Em ê hinekî lê guhdar bikin û herine ser hûrgiliyê her deverekê. Belê Omer, eger em cih bi cih herin, eger em ji Cindirêsê dest pê bikin li rojavayê Efrînê, Li wê derê gundê Hesîrkê heye. Gundê Hesîrkê dikeve bakurê rojavayê Cindirêsê de. Erebnişîn in xelkê gund li wê derê xelkê ereb in bêhtir nişteciyê wê ne. Ji du roja ve ketibû destê hêzên opozisyona Sûrî ya ser Tirkiye ve piştevaniya Tirkiyê weke zanyariyê herî talî şevê dî ew gund ji destê wan hatiye derxistin dîsa hêzê Kurdî ew gund kontrol kirine. Eger em herine şiyê Bûyera herî giring şiyê weke em dizanin di ser Cindirêsê re ye, li bakurê Cindirêsê li wê derê gundê Bilêl ketibû destê hêzên opozisyonê de vîdyok jî YBK'ê belav kiribû ku tankeka artêşa Tirkiya di nav gundê Bilêl de armanc digirin. Ew gund jî weke zanyarî vê sibê hêzê HSD'ê îro sibehê kontrol kirine ji destê wan hêza Bombebaran û liv û tevgera balefiran çawa bû îro? Balefir nînin weke diyar e li gor çavkaniyê ji me re axivîne ji Rodawê ev sê roj e balefir di ser ezmanê Efrînê re derbas nabin û topbaranê bombebaranê nakin li ser sînorê belkî mesela çavdêriyê yan hebe lê weke balefirên şerker balefirên cengî li ser Efrînê ji sê roja ve nehatine dîtin ne jî nêzîkî wê. Eger em herne Bilbilê. Li Bilbilê gundê Şêxûrzê li başûr rojhilatê Bilbilê ketibû destê hêzên opozisyonê de, opozisyona ser bi Tirkiyê ve û her wiha jî çiyayê dewr û berê wê ne heta devera Kurdowana. Weke zanyarî şevê dî ew hêzên opozisyonê ê bi ser Tirkiye ve ji gundê Şêxûrzê û dewr û berê wê jî hatine derxistin, bêhtir ew niha li bakurê Omer Simo û wa cîgîr dibin. Şeva borî jî zanyariya herî talî ez bêjim şeva borî li nahiya şera li her du gundê Şilte'tê û Dîkmetaşê ku li ser sînor şerekî giran çêbûbû heta sibehê berdewam kiribû tê de topbaran jî hebû lê li gor zanyariyê me vê sibê ew şer rawestaye û êdî hîç li wê eniya şer heta niha ti zanyarî ku şer ji nû ve dest pê kiriye nînin. Bel. Spas. Belê temaşevanên hêja ev bûn zanyariyên herî dawî li ser roja hejdemîn ya êrîşa Tirkiyê û grûpên opozisyona Sûriyê li ser herêma Efrînê bûn.